Di 53 de hatiye avakirin. Ên dayik li vir ne, lê em bêjin nexweşî hene bi destê wan rehet dibin. Ji berê de yanê zarokekî em bêjin jinekê biba nediçû nexweşxana. Aha, ana xwe biçûk kir û dayik mezin kir. Ew ew mezin kir. Ta ew neviraya. Ê mesela em bêjin niha yekî seyra xera bibê. Te her tiştî zanê? Xwedê tiştê ez pê karim ez dikim. Mesela wek çi tu pêk anê? Heya kefa dest reş nebe tama dev xweş nabe. Destê red li ser zikê ped. Ev gotina çima tî kirin? Ji ber ku însanekî ked nedê tama devê xwe jî xweş nabe, jiyan pê xweş nabe bi rastî jî. Temaşevan min ezîz dema we xweş bê. Îro jî em ê bi hev re gundekî nas bikin. Gundekî hin Kurd tê de ne, hin Ereb tê de ne. Ev gund dikeve navçeya Zirganê. Jê re dibêjin Til Ebûd. Ji xwe bi navê xwe jî ji vê girî hatiye, ev girê niha em lê. Di roja Newroza de ji xwe agirê Newrozê li vir vê dikeve. Gundekî çawa ye em bêjin dema tu derbasî gund dibê, tu nizane kijan Kurd e, tu nizane kijan Ereb e. Yanê jiyanekî xweş bi hev re derbas dike, yanê ji hev dijî zewicîne, yanê jiyanekî biratî bi hev re derbas dikin. Temaşvanê me ev gund ji xwe dikeve navbera em bêjin Dirbêsiyê û em bêjin bajarê Serêkaniyê û Zirganê û Til Temirê yanê ketî navbera va bajara hemiyan. Bi me re bin em bi hev re gundê Til Ebûd nas bikin. Kerem kin. Temaşevanê me, em li gundê Til Ebûd ne. Em dixwazin dikî dîroka vê gundî jî nas bikin. Lê me nerîn û gelekî xweş e, rû derketiye. Me xwest rû navbera gund em bimeşin û behsa dîroka gund bikin. Lê kesayeta em bijîn vê gundî jî ew jî me rane spasiya wan dikin. Em ê niha destpêkê navê wan pirsin. Merheba. Merheba çava. Navê we bixêr? Abdulselam Abdullah. Ser çava. Navê te bixêr? Ferhad Sadûn Ebû Ciwan Muxtarê Til Ebûd. Ser çava. Navê te? Muhammed Tirkî. Nêçirvan Ferhat Simo. Nêçirvan? Ferhat Simo. Ferhat Simo. Ser çavê min. Muxtar. Kerem ke. Tu çend sal muxtar bû? Wala ji 96 de kevne. 96 de. Em ji xwe re hêdî dimeşin. Kerem ke. Ji xwe niha komîn jî ava bûne. Rast. Berê hem tişt muxtar bû. Yani komîn te dî dema dibe komîn ji komîn hatî gund yani giştî bi hev re alîkar dibin. Tişkî yani baştir yani. Muxtar em hinekî behsa gund bikin. Kerem ke. Ev gund ji xwe em bêjin girek tê de heye, dibistan tê de heye. Yani em bêjin zarokê we ji xwe nav li vir dixwînin. Em destpêkê navê gund bipirsin. Navê xwe Til Ebûd e. Rast. Yani Til bi erebiyê bi kurmancî gir e. Rast. Te dî gireke li yalê rast e heye. Rast. Ebûd kî ye? Temam heval ev gund di 53 de hatiye avakirin. Belê. Gund milkiyeta wî a Ebdilkerîm Rustem Axê Kîkan e. Erê. Di 53 de ev gund ava bûye û em şeş heft mal pêr hazir bûne di avakirina vî gundî de. Yani yekemîn kesayetê hatî gund Ebdilkerîm Rustem Axa. Yani ji navê wî hatiye Ebûd. Na ez ê niha çîroka Ebûd ser bêjim. Belê. Şeş heft mal pêr hazir bûne di vî gundî de avakirina vî gundî de wek wê Sadûn Mihemed Simo, Elî Derwîş Şêxo, Ebdilkerîm Ûso Hesen, Hemad Etêwî, Ehmed Silêman Şêxo, Mihyedîn Şêx Mihemed, Mihê Şêxo Osman jê re digotin. Evan kesane destpêkê di gund ava kirine. Gund di destê axê kîkan dimayî heya 66 a. 66 a di dewletê destê xwe danî ser gund. Dest danî ser. Bi mûcib qanûn islah zîraî erd ji wan stendin. Mesaheta erd 12,500 donim erd e. Gund ji wan stendin bela kirin li felaha. Ji ku derê heya ku derê sînorê we? Sînorê me ji alî çiya de sînordaşê me Miyaş û Cideyda Mîrzon e. Ji alî xerbî de Goliyê û Mala Ebasê Silo û Zêdîn e. Ji alî qubledî jî Xirbit Debça û Erdê Zêdiyê ne ew jî. Û ji alî şerqî jî Xirbê Dexîl û Şor e. Belê. Ev gund di 66 de hat stendin ji mala axê, hat belakirin li fellaha 71 mal tê întîfa bûne. Ew mala axê niha di gundan e lê ne der. Ez ji te re va pê ditêm. Kerem. Di 66 de me got ji wan stendin li fellaha bela kirin, li 71 mal bela kirin. 71 mal. 71 mal e. 71 male bela kirin. Bela kirin. Kes piranê wan ji gundê Dirbêsiyê bûn. Ev kesanê êg mektûm bûn, êg dewletê xwestin ji wan ji xeta diha derxin têxin xeta bîsta. Nehatin ji gundê xwe ranebûn. Hîzam li Erebî. Di wê demê de. Ji gundê xwe ranebûn. Ji gundê xwe ranebûn. Man di gundê xwe de lê erdê wan li vê de çêbû. Li vê de erd ser sê perça çêdibe. Emlak dewlê heye. Îstîla heye û ecir metel heye. Dibe sê perçe. Mala axê di 76 de ji gund bar kirin. 76 de bar kirin. Dewletê erd ji wan send bar kirin. Erd destê wan de nema. Erd destê wan de nema li vî gundî bi xwe nema. Întîfa ê kesê lê întîfa bû ê malê xwe anîn wek niha lê ne. Êg ne lê ne lê ne. Gund niha dora 40 malî êg li gund û êg li ser bîrê xwe ava kirine dora 40 malî hene. Belê. Ji xwe gundê we çend eşîr tê de ne niha? Çend eşîr wek Kurd em eşîra Sorka ne. Em malbata malbata me bi xwe em ji malbata Mîrê Sorka ne. Malbata me li vê derê û eşîra Omera hene. Ev wek eşîrê Kurdî ji te dibêjim. Meşkîna hene. Sîlka hene. Eşîrê Kurdî Omeriya hene. Omerî. Eşîrê Kurdî ev in. Eşîrê Ereba li vê de hene, Herba hene, Begara hene, Ziyadata hene. Ew jî mintefe bûne li vî gundî dewletê da wan. Wek me ji te got erd 12500 dolim erd hatî belakirin. Ev gund 86 di medresa îptîdaî a ji kerpîça lê çêdibe. Me lê ava kir. Piştî wê di 2000. Bi destê kê hat avakirin? Wala ehlê gund me ava kir. Me ji xwe nav xwe de ava kir. Mesela tu karî navê çend kesa bêjî? Ji ber ku navê wan jî têkeve dîrok yanî. Bi Xwedê navê wan hema ez ez yek muşarikekî xurt di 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 avakirina wê medresê de bûm. Gundiya kiştik alîkarî kirin. Yanî Mesela hevalê te kî bû? Ev malbatanê me navê wan gotin ev vana muşareke kirin. Ev malbatanê me navê wan got muşareka vê medresê kirin. 86 de. Di 2006 de ez çûm Mucem'a Dirbêsiyê min dawa medresak Nemûdê cî kir. Û medresa Nemûdê cî min şûna wê jî erd jî ji mintefeînê helêt lêlûnê kirî. Me medresa Nemûdê cî 2006 lê kir. Cim'î lê ava bû di 96 de me cim'î çêkir. Ew cim'î çawa ye? Cim'î, cim'îya felahî jê dibêjin. Yanî mesela ev gund giştik ji dêlva her kes biçiya mesrefê û biçiya rabitê û biçiya îtîhadê rêsê cim'îyê hebû wî karê van vî gundî kişî dikir. Çi erdê girêdayî vî gundî vê cim'îyê ew serokê cim'îyê karê wan pêk danî yanî dibê. Baş e. Niha te behsa Kurda û Ereba kir. Em bêjin dema me re dibê gundî yanî me re dibê malbetek, me re dibê wek eşîrek yanî. Yanî me re keçikê xwe jî dê hev de jî hev de jî dizewicî ne. Navbera Kurd û Ereba di vê gundî. Bi Xwedê di navbêna me wan de ev tişta tune ye, bes em cîranê hev in ji destpêkê de û îhtîramek mutebadil di navbêna me de heye û va wek te dît li nav gund geriya gişî wan bi Kurdî bi me re diştexilin û em jî bi Erebî bi wan diştexilin. Ana ev me her dik Ereb in ne? Ev her du Ereb in. Ev xort Ebdulselam Herb e û Mihemed Tirkî jî Begarî ye. Û Xwedê em mutayîş in wek. Kurmanc bi Erebî zanin biştexilin û Erebî jî kanin Ew jî bi Kurdî diştexilin. Kurdî diştexilin. Û eleqatê me eleqatnî cîrantiyê xweş in bi hev dûr in. Em kêfxweş in bi hev re. Baş e. Em hindê gidî ji xwe re dî meşin. Berê oda mîvan hebû li gund. Berê oda mala axê hebû piştî oda wan çû. Piştî mala axê bar kirin. Xaniya wan bi xwe me ji wan kirî. Me ji wan kirî. Piştî ku wan bar kir. Oda ana min lê kirî. Oda ez muxtarê gund im. Oda cem heye. Belê. Di gund em bêjin mesela dîsa em vegerin ser xwendinê. Di gunda gelek xwendevan hene derketin. Bi Xwedê xwendevanê were tu bê mamoste derketin e. Mamoste. Yanî şehadenî were mezin na. Ji ber çi? Ji ber berê medreseyê Nemûdê cî hinkî dûr bû, rê qut bûn. Keskî nikarî xwendina xwe yanî temam bikira. Yanî wek min min îbtîdayî xwend li medresa Zêdiyê, min edadî xwend heya sefê niha li medresa Ebû Rasên. Kesî zangehe cem'e neqedandin. Kesî neçû cem'e zangehe kesî neqedand gunda. Wellahîn yek du du mehed barene mehed barene jê pê vina tune şadê mezin tune ne. Belê ji xwe niha em bêjin dibistan niha di gund hîn heye heyna zarokê me zata dixwîne. Behsanekî ava we ava we li vir heye. Bi Xwedê bîra dewletê heyî van hawa sewiran jî bîra dewletê heyî di heşt di 77 de bîr ji mer kolan dewletê kolan. Ew xezanê avê. E, piştî 77 bîr redim çêbû xera bû di 84 de 84 de eyn di di wefata şarê me yê mezin Cegerxwîn de eyn di wê çaxê bîr ji me re 84 di kolan. A 84 dîsa redim çêbû xera bû ana nuh ji me re yek kolan e 2024 de bîrek nuh ji me re kolan e. Baş. Erdê we jî em bêjin çandiniya we baş e? Xwedê erdê me em li vê de ser zîraetê û ser ser zîraetê ekter şî ayşin. Yanî kes her yek ji xwe re çend kuleka xwedî dike ji bona malê. Zîraet jî vê fetra dawiyê de hinekî wa bihabûna mazotê mawada hinkî milet kêm kirî dikin idî. Ji xwe ew tiştekî yanî cîhanî alemî ye ne tenê cem e. Li her cîkê ew pirsgirêk çêbûye. Jiyana mintiqa Cezîrê ekterê xwe li ser zîraetê ye. Erê ma ser çandinî zate. Rast. Temam mala ava be. Ser sera û ser çawa. Walla Pirsên te hebin em karin çi bixwazin ji te bêjin. Pirsên min hema, ema tu dixwaze tişkî din bêjî zêde bêjî. Em gelekî em gelekî spaziya we dikin û ser sera û ser çavar hatine û em kêfxweş bûn bi hatina we. Gelek spas bi we. Ser sera û ser çavar. Yani me dixwast her kes me dîbalê ema piraniya çûnî karê xwe jî zaten. E rast e. Silafê me ji bo wê kesayetên me nedîn yanî. Silavê me ji bo wan jî. Ser sera û ser çava bi we û hevalê we û hatina we bijî. Temaşvanê me. Em li gundê Til Ebûd ne. Ji berê de her gundek em bêjin tuxtirê wan hebû. Çi em bêjin piskirêkê wê gundî hebû miletê gund bi xwe çareser dike. Ji nexweşiyê de bige, ji piskirêkê de bige, ji her tiştî de. Ji ber wê jî em niha li gundê Til Ebûd ne. Hin dayik li vir ne lê em bêjin nexweşî hene bi destê wan rehet dibin. Ji berê de Yanê zarokekî em bêjin jinekê biba nediçû nexweşxana. Ji ber ku hin kesê hetin di gund de hebûn, mesela em bêjin bê karîra dibûn, derman bi desta çêdikirin, nexweşî em ê zaroka wan rehet dikin, her tiştî bi destê wan bû yanê. Ji ber wê jî em bêjin hin dayik li vir hene, em destpêkê navê wan bipirsin, lê em ê dû re jî her kesî karê wan çi ye. Merhaba yadê. Ser çavê mala û sala. Navê te bi xêr? Navê Fetîla Ek. Ser çava. Navê te bi xêr? Elîfê. Serçava. Navê te? Zeko. Navê te? Emel. Serçavê min. Zarokê navê çi ne? Siwar. Siwar? Navê te? Xebat. Ya de çawan baş ne? Baş xwedê te bêr xwedê. Ji berê de me got çi nexweşî hebû bi destê dayika rehet bû ne? Erê wallah nexweşî. Belkî zilam pir pêr re mujê nedibûn. Ema jin bi destê wan. Jin ê malê bû zarokê malê bû ji xwe îdare dikir ji bo nekevin nav lepê wan. Ji xwe lewzatê wan li tanî qirkan li tanî ji bo zarokê me malê bû me jî îstîmal dikir. Eva hewa zarokê biçûçikî nav çelînî biçûçik divê avê hewa ser serê wan dibexîne hewlo hewa dicefile û zerik ser wan der. Ew dema lawik zerikî bike. Zaroka biçûçik. Zarok. Çi lawik bi çi keçik bê? Şi te ne jî xwe biçûçik bi nav kevika de bê. Û ew zaroka hewlo jî te ji ber lewzata ta digirê. Ew çima yani çima bi zerikî dibin yani mesela yadê. Te dî ne biçûk e. Yani ew sedema wê çi ye? Hem ew ji Xwedê Teala ji ewil de heta niha zaroka çê bibe, şeş heft rokî bibe, îca mere te hineke sîr pê ve dikirin, qupika ca wan zêr pê ve dikirin, îca ev ava mere ser çavê wan çî dike, dicefilin ser wan der. Niha dibêjin gelek însan dibêjin dema mezin dibe însan zergî dibe, dibê ji tirsê çê dibe, ne? Na ew însan ne zerkî ye, ew zaroka biçûçik çê dibe, ma tirsa çi dirê zarokê? Erê îşte ji ber wê dibêjim. Ew ji nexweşî ye ku ew ji Xwedê Teala ewilî digot çek me kê zer wan dorê bibin ew jî bû çek derew. Ana ka ca ya qulpika cawan û ya heft sîrê û ca ana ka bû wilo şixulê kurmancî û ciyan hewa di dir rokê avê avê hewlo ser çavkê wan direşînin ew ji Ew tenê. Ew tenê av. Textoriya pîrekê me ev ana li cem me. Vê avê ser çavê wan bireşin û me cihkê wan berî roha re ava hewa didin didin rokê zerê berî roha re ava. Ser destê me re rehet dibû tewkelî bi Xwedê. Yani bine ya de çi got berê xwe dide rokê ji ber ku çima Ji ber ku berê de Kurd bîr û bawariya wan em bêjin di rokê de. Heta li mêja xwe dikin, taybet em bêjin miletê me yê ezdahî. Dema çawa sibeha derdikevin mêja xwe didin em bêjin rokê nîvro dîsa wilo bi hêvarê do. Ji ber ku em bêjin Kurd bîr û bawariya wan di rokê de ye. Erê. Ji ber wê. Roka mala Xwedê ye. Erê. Ana zarokak lewzatê wê ji bikir ta digirê, tihab digirê. Rê mê herî bû, baran bû, kesek nikarîbû biçûya. Me lewzatkê wan hiltanî serê wan dişuşt, te dikir xew rehet dibûn diçûn. Ew iltîhabata wê bi tilîka me re diteqe. Yani tu dixê. Vî alî hewa dieciqînim û ez vî alî ji hewa dieciqînim. Zaroka. Zaroka pê hebkî rehet dibe. Ê mezina jî çêdibe lê tenê zarok. Ê mezina jî ziltînim. Bes ê wilo zila mila ma gelek îstîmal nakim ji xulê malê. Ew ne ne lazim e here toxtoran bêje. Na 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 toxtorê mezin xwedê vaya êk êk eliman dibe ha. Ana zarok tên ba te? Zarokê mala zarokê layê min ki ser destê min in. Em ê ji gund giştî tên ba te? Na gund nînin. Yekî zane bi tîr yekî nizane bi nizane. Yani ne toxtora amî gund giştî min. Ê mala xwe min. Pir baş yek toxtora mala xwe be jî baş yani. Û ez tiyê çav çavê zaroka tê girtin şerbitê çî dibe wek du libnîsk arvê de ezmanê qirka wan çê dibe. Ez tilîka xwe bê mane dixim awa bilind dikim ew jî der. Evaya gundiya jinek anî cem min ceribandiya. Çavkê wan tu dibê qey tu dibê wek tu bû kij mêz bikişînî. Çavê wan nema şerbit nema. Tu ji kê em fêr bû? Tu ji kê elimî? Bi Xwedê min carkê du cara lavkê xwe bir cem ala û zata wan hingî ez ji rê aciz bûm. Min got madem ya me ev textorî ez ê ji xwe re bikim. Min keçika xwe bir zerkê min dî wilo kir. Erê hema te bi destê xwe wilo. Ama kê wilo dikir min bir. Min dî zerkê dergûşka min danîn û min dî hema ev awa reşad a min dergûşka min wilo cefilî û mocekê wê ji awa da rokê û ama ev textorî wilo ba destê min dilin dir. Ê zarokê xwe bê mêvanekî me bê keçikê qîz mîzê min mêvanê min tê ez wê îstîmalîya wî hawî dikim. Ê baş e Xwedê ji te razî be destê te sax be. Hadi em werin ba te jî merheba. Ka bigir ji kerem raje. Dikanê dikê tî ji karê xwe bide naskirê. Xwedê karê Nêzî bike ji kerema te bê. Berê destê xwe siya min de bû ev xirtik. Ema hirbiya xwe dixist tuyê wan ya destê xwe dixist tuyê wan û rehet dibûn. Ê xwe siya min çû rehmetê got ma destê we de îja gundî tên cem me. Ev lawik timîn tê wekî din zarokê Ferhat tim xirtikê gundî bi xirtikê ne tên cem me. Em we rê dikin rehet dibin. Xasiya te navê xwe çi bû? Ji kerema bes nêzî bike. Şemsê bû. Şemsê. Ehlê wê li Tirkiyê nibûn, ew li vê dera Sûrî bû, xwesiyan bû. Destê wê de bû. Xwedê wek tu mûkî ji mas bikişîn, ew jî pê rehet dibûn. Erê wel careke em çûn misteşfê, yek nesax bû, ser textora rehet nebû, min dî wê got ka bîn cem min. Rehet bû bi Xwedê me dî sibê ew zarok ew bavê lêwik hatin mala me, got bi destê te rehet bûyî, ku Xwedê xêra te qebûl bike jêr got. Xwedê heya çû rehmetê jî werê dikir. Bel. Mesela em ê zarok li kîreke te ne? Ka min tê çawa bikê? Ka min tê çawa bikê? Za ê dive destê min. Ka bide min. Ê hin ev destê xwe hewar. Hewar dikin sê cara divê xirtik bi destê me yî xirtik ji zaroka helê xirtik bi destê me yî zaroka helê û hinek jî mere hirbiya xwe dixin stiyê wan stiyê wan hewa digerînin. Hewa. Sê cara ew jî û zarok rehet dibe. Rehet dibe. Tê ba te? E, tên ba me, e. Yani her her kes te nas dike. Gundê derdora we jî têne tenê gundê we. Xwedê xuta xwesiyan bû ê dordora me jî dihatin. Bes xuta ce xwesiyan min çû rehmetê ê me gund tên. Hinek bên bi xêra xwe em ji wan re çê dikin. Rehet dibin ser destê me. Ê de baş e destê we sax be. Ti saxtir Xwedê. Wekî din nexweşî din? Bi Xwedê nexweşiyek din ez nizanim. Dermana wî çê dikin? Na wele ti derman. Hew dermanê me ev ji bo bi destê me de em dixin qirika zaroka ya hirbiya xwe em dixin qirika wan. Zarok rehet in. Ey baş e rehmet dê bavê te bijî. Em werin cem dayikê jî. Te ku yadê çawa ye? Baş e baş e. Sax bin Xwedê Temenê te çiqas emrê te? Xwedê emrê min gelek çêbû. De inşallah emrekî dirêj bê. Na Xwedê nek lo bes bes. İnşallah temenekî dirêj û xweş bê. Sax bê. Ev emr. Jiyana xweş derbas kir vê gundî. Baş bû baş bû. Baş bû ne? Baş. Tu çi dikî? Ez ê çi bikim wele la. Hundir û mal û. Yani tu ji dermana çê dikî? Na elhamdulillah. Ev text ev textoriya cem tune ye. He. Baş ev çî ba te? Ev teşiya min e. Teşiya te. He. Ev çend sal e ba te ye? Xwedê teqrîben hema hema 50 salî bûye ev teşiya li cem. 50 sal. He zû de. Ah. Yani ev jî jiyana xweş û bi hev re derbe hevaltîk we xweş be. Erê ne. 50 sal ba te ye. Te ji ku haniye? Eba me ji xwe ji Etar hat kirî. Etar dihatin gund te jê kirî. Binêrin 50 sal ne bi dayikê re ye. Yani hevaltîk xweş yani bi hev re derbas kirine. Ne? Ewan ba te jî ka ji kerema te bigir maykê te çi dikê mijin Xwedê min jî ewil destê rehmetiyê bavê min de bû. Miriyê te jî bi. Zarok nih çê dibûn. Serê wan dêşiya wilo serê xwe dileqandin digot ji êşa guh e. Ê me derzî sera gir germ dikir. Û ev reha paş guhê wan de me pêv da tanî. Ew zarok rehet dibû. Dema zarok nû çê dibe? Yek mehî bin, du mehî bi, salek bi adî. Heta mezin bi jî adî. Yani çê dibe, mezin bi jî çê dibe. Ew jî çê Ew nexweşiya. Yani piş guhê wan didixe. Hewlo piş guhê wan hawa me re piçkê hewa dike, reh xwanê dike ca me derziyê pêv datîne. Ew êş guhê wan serê wan baş dibe. Berê destê rehmetî de bû ê wexta wilo nema karî bû xiz destê. Tu tenê di mal de em bêjin kes heye din jî heye di mal de. Xwedê wexta yê malê kî bi adî. Her kes zane. Kîçik adî bes kes newêr hewa ez çê dikim. De baş e. Saeta te xweş. Destê we sax be rehmet lê bavê we be. Saeta we xweş. Sax be. Temaşvanê me em li gundê Til Ebûd ne. Niha hin dayik bav jî di vir ne. Em derbas bû me got silav ke em bidin wana. Merheba merheba. Çawa ne? Tenekê te çi tê de bû? Ka tê de bû. Kaya fûla. Te çi kir? A fûla xist bir. Te ji wan re navê te bixêr? Muhammed. Muhammed. Yadê navê te bixêr? Gulê. Gulê. Haylê gulê gula min ê şêrîna li ber dilê xwelo. Ey saet xweş ey Rabbî. Ey saet. Jê re dibêjî vê strane? Na wala nabêje. Jê re nabêje. Jê re nabêje. Na wala ji min re. Çima nabêje xalo? Kêfa ji min re. Ma cara kêfa me ne. Qurbana. Ev dayika şêrîn cara keyfa me re cara. Çawa ne baş ne? Ya He. Ka hûn çawa ne? Baş ne? Sağ Rabbi. Pezê we heye, baş e. Ama kulekê me ne vanan wala. Çend pez, çend kulek ne? Heşt hebin. He. Bi zimanê wîn dibên kulek. Kulek, Ne? em dibên kulek. Te dî her cîkî dibê pez. Pez dema pir dibê, ne? Pez pir. He, Pir, ne? Pir, he. Kulek Û dem em dibêjin mî. Berxik, ah berxikê te jî heye. Berxik hene, Ka- ka- berxik hene. He, ka min ev te re bêheva ez te re berxik kînû ber, deqakê. Dayikên me xê? Na, na, na. Temaşevanê me ka me re bin, ka were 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 were. Berxikî wîne. Berxikê biçûk. Çiqa şêrîn e şêrîn. Eh, eh, eh. Eh. Eywa. Çi berxekî şêrîn e. Erê. Aa, ev çend salî ye, çend mehekî. Wala emrê vê ev çend meh bû? Dusbu'î çêbû, dusbu'u. Du hefte, ne meh jî, ne salê jî. He? Du hefte çêbû. Du hefte çêbûye. Ka dayika wê kijan heye? Tu nas nake? Ya wa şû hundir wa şû. Ha çi ecîb e dayik nehat. He? Ya şû hundir ca. Çû hundir. Ya ya şû hundir. Awa awa hebin awa Fanî. Awa xezar. Çû cem dayika xwe? Wallahi nal mexê. Na na ta nax na. Ava viyaliye. Xoyam ya. Binere çiqasa yani dema zarok li ber çavê dayî çiqasa şêrîn ne? Şêrîn e. Dê bav. Ha belê na. Ne? Ew jî wene ne? Ew jî kezebok e. Ne? Heywan û însan û kezebok. Ne? Kezeb şêrîn. Çi ye? Kezeb. Kezeb. Biner çiqasa şêrîn e. Şêrîn e. Erê wele. Ez destê hemû dayika maç dikim. Rastî jî yanî ev keda dayika ev gotinê xweş ji bîra me re nere. A binê emrên bû çend ez heyê niha dayika min sibeh sibeh telefonî min dike. Dika yarim te taştê xwarî tu çi dikê ka te hir û çi bûye tu sebadeyê de temam e. Vê dipeyivê kêfa wê tê dilê we rehet dibe. Binere. Mere ça keda dayika ji bîr bike. Ne? Ji ber ne? Yadê tu ji ku derê? Ez bîrka koseka. Ha? Tu ne ji gund e? Na, ne ji gund e. Bûka gund e. Bîrka koseka, a ji gund. Ez hatim bû bûka wan. Tu çend sal bûka gund e? 50 50 sal. Ka wer wer xanî gînî zî bû wer wer. Ay 50 çêbûyî. Erê erê 50. 50? Emrê wê ser heftê rê. Wê min jî Ew ji min meztir e ha. Aha, a na xwe biçûk kir û dayik mezin kir. Ew mezin kir, taw neviraya. Wê bi zor destê te ket. Xwedê baş hev re bêle. Na gundê me Kurd û Ereb e ne? Erê Kurd û Ereb e ne, Kurd û Ereb. Tu Kurd in Ereb e? Ez, ez Ereb im. Ereb e? Ez Ereb im, he. Wala kurmanciyê te ca min xweştir a. Ez Ereb im. Kurmanciyê te xweş e. Yek eslê xwe ne wenda dike? Na. Esl. Ereb dibê li dayê esl û mel esl. Mal û esl, na. Ne, Ereb dibêje ê eslê xwe wenda bike bê esl e. Jêr bê bê tu Ereb tu kurmanc î. Ê ez kurmanc im. Kurmanc e, zavê me ye. Zavê me ye, ê ser çava. Tu kurmanciyê te xweş e wala. Yadê te û elmand kurmancî. Ez ewil cem me bû. Te elmand kurmancî. Emrê min şeş sal. Erê. Emrê min şeş sal li nav kurmanca me heta îro. Heta riya îro. Navbera te û kurmanca çawa ye? Kêfa te jê re tê? Kurmanc? Ser sera û ser çava Ay qurban, ay qurban. Ya ferq El navan eyşî eyşî me. El navan eyşî me. Kurmanc çawa ne? Ala rasi û ala eynî. Ay sağ Ala rasi û ala Ya xem nîne yani xaza te kurmanc dibe, ereb dibe, siryan dibe, çerkez dibe, tirkman dibe, kuldan dibe, ermen dibe. Wallah xem yani ferq nîne nîne. Em birayê hev in. Herê dawî de em însan in, Xwedê em giştî dane. Lazim em bi hev re jiyan bikin, jiyan bikin. Erê wallah. Wallah wallah rast. Em gerek jiyan bikin. Wallahî rast. Naam. Yani em guh nedin ev ev gotinê Tirka û nizam çi û çi çi yani. Ansurî, peyva ansurî. Em cîran in, ev ne tizavê Kurda ye. Ne? Peyva ansurî nexweş e. Peyva ansurî nexweş. Ne? Na wallah. Tu bi erebî zanî biştexile? Çawa nizanim? Mixbekî tek erebî Na na bi erebî ez miye bil miye nazanim. Tu zanê? Ê baş e. Yani em jin zarokê te jî xarcê Kurdan e yani. Erê xwarcê Kurdan e yani. Ew ji wek min te. Kurmancî. Tu jêr stran nabêjî. Me got lê gulê te jêr tu jêr nabêjî strana. Bi erebî. Nizan bêjî. Ê de baş e. Niha tê çi bikî te got? Te êm da wana. Wallahi ma hene ka me da wan. Hîna me ceh ne da wan. He? Nan heyî û ceh heyî ez êm di wan. Ev e îroza. Em Îro? Firû ji we xwar. Min firû çê dikê? Na me hiç çê nekirî wan. Me nexwar. Yani min çê dikê yani? Şîrê wê kêm, şîrê wê kêm. Şîrê wê kêm. Şîrê wê kêm. Berê pezê we hebû, pir bû. Pezê ê mala bavê hebû. Em li cem wan bûn berê ha. 400. Erê wallah pezê mala bavê 400. 500. Erê wallah. Ma ji bo çi fîr bûm ji karê dinyê. Te dişî bêriyê. Bas stran jî nedigotin. Belê. Bas çi digot? Me digot bêrîvanê lê. Erê. Karek te dikir ji ji. We digot çi? Me dew dikila û vê kulek didotin û lê lê bêrîvanê wer malvanê û. Bêrîvanê were malê? Wer malê. Erê. Wa kulekê te hatin wer bidoşi û. Ka ka bi deng bêje stran bêje. Lê lê bêrîvanê wer malê kulekê xwe bidoşi û şîrê xwe germ bike û heyvan bike. De sax be saeta we xweş. Zarokê te çend ne? Zarokê min sê lawik û çar keçik in. Xwedê bêle şîr va te ne? Ulan te na oğlum giş çûne. Hew me sew tenê cem min. Zewicî ne? Zewicîn, giş zewicî İnşallah Xwedê wan bêlê. Silafê me ji bo zarokê we. Erê wan Xwedê te iyalê te ey wan ser. Yala bi xatirê we. Ey saxê. Hay qurban he. Qurbana çavê te. Qurbana çavê te te zarokê te tev saxê. Belê tima çivanên me. Em li gundê Til Ebûd ne. Binê çawa qurmikê xanî ne. Ev ê pembû ne giştî. Ji xwe dema agir ji bo tifika ji bo ji bo agir mesela xwarinê dema çê dikin her kes tînê mala xwe. Li vir jî dayik li vir ne. Merheba ji we re. Çawa ne baş ne? Kêfa we ji mîvana re tê? He? We ji mîvana hez dikin? Da. Çawa ne? Navê te bi xêr? Navê min Mehay, Ca Ebdelay. Ser çava. Çawa ne baş ne? Baş e sab. Te behsa qurmika kir. Wî ji ku tînin vê qurmikina? Wala em ji nav erd tînin. Erdê ber ku derê ne? Erdê me ama piştî gund in. Piştî gund? E. Ev ev pembûn ne? E. Hûn pembû diçînin? E, em diçînin û dara dinevdim tînin. He. Wê kengî van tînin mal? Di kijan mehê de? Kijan hêvê de? Wala nizam hema iş dibe meha ewil dem tînin. Yani mesela meha yeka, duduya, siya, çara, pênca, şeşa, hefta, dazda kijan e? A daha dem tînin. A daha da? E. Piştî pembo diqede. Piştî pembo xelas dibe iş dibe jem. Yani ev bû meh hinekî va hanîne. E. Baş e. Xaltîke çawa ye? Tu baş e? Ez werim ba wer rînim. Cih heye. Ah, wey sûtê xwe jî cem xwe. Wê rojê em li gundekî din bû dîsa wan jî îsû dîne bû. He? Kurmancî nizanê? Wala nexwe. He? Tu kurmancî nizanê? Hati tiştexelê bi kurmancî? Ez texel bi erebî. Tu ereb e? Ereb e. Ez cam kurmanc bavêm ereb. Min her dik ereb ne. Xarzê kurmanc e, te got zarokê te? Giş Kurmancî zane? Ka zarokê te karî ne? Ha way wekî li wê der ê din nav heval e. He. Ha kurmanciyê te xweş e? Ê ne xweş. Ez car car. Erebiya me jî deqakê diqede dibe bi kurmancî. Çend zarokê te hene? Elhemdulillah endî xemse. Pênc zarok. Xwedê ji te re be. Ê te jî. Çend law û çend keç? Walla keçik endî xems binat û endî sit wêlad elhemdulillah. Niha te got pênc in e. Ê ê ê hum hada. Ala qult xemsê. Ê xemse benat. Xemsê ha benat. Ê. Wallah tişkî baş bû. Cara yekemîn em dere kujan gondî tenê behsa lawika dikin. Kes behsa keçka nake. Vê carê yadê tenê behsa keçkê xwe kir. Û lawik çend in e? Elhemdulillah lawik sit. Sitê. Yanî bû 11. Ê. Xwedê bêre. Allah Xwedê cer. Zewicî ne? Ha giş zewicî. Yek ma hîn xwest. He. Îde inşallah ew jî tê daweta we bikê. İnşallah. Tê ban me jî bikê. Em jî werin dawetê hazir bin. Ehle sehla. Ehle sehla. Sabe. Ser çava ehle sehla. Sabe. Te bi xwe ji gund e lê bi ka gund e? Li vê der. Te ji vir e? He. Te çend sal e zewicî ye? Ji zû de. Zû da? Erê wele. Ka me jî wî min çêdikin, mihemera çêdikin. Mihemera em çêdikin. Wala vê rojê em li gundekî bûn eynî dîsa wan jî mihemera çêkirin. Erê wala em çê bikin. Ji bo mûne te ji bo zarok bixwin. Ne? Wekî din te çi çêkirî? Mekdûs te çêkir? Na wala min neçêkir. Te çi çêkir? Tiştek min neçêkir. Em dikirin û em dixwin. Dikirre û dixwe. Em çê bikin tune ye. Ka te çi çêkirî îsal? Wala min jî mekdûs, zeytûn. Zeytûnê we hene li vir? Ne. Baş e. Mekdûz û zeytûn û çi va? Mirabayî. Mirabba, mirabba çi? A tirî, a mişmişay, a hejîray. Ha. Li ba we tirê vir heye? Em dikirin. Ha, hûn dikirin. Em dikirin em çi? Na. Hûn tirê dikirin û hûn dikin mirabba. Rêçel. Dar cem tune ne. Kurmancî dibê lêçel, rêçel, mirabba. Mirabba bi erebî ye, kurmancî dibê rêçel. Ê wekî din hûn çi çê dikin? Wala ev tişt. Na, na te dî ji vistanê de ne, çêle. Em bacanê reş çê dikin dikolin. Ne. Wî hişk nakin te dî berê dayike. Dema berê ji vistan bê ema dema bacan ema bacan hişk dikirin. Ne. Dema kûsa be kûsa hişk dikirin. Dema her tişt hişk dikirin. Ne, gişî em hişk dikin. He. Her tişt hişk dikirin dîne mala xwe ji bo ji vistanê. Berê bermala çê dikirin. Ne. Çi? Ew te dî pez jerjê dikirin ji bo ji vistanê bixwin. Dibê çi jere? Em bên qelî. Qelî. Me qelî çê dikir. Min qelî çê dikir hîne? Lê berê çê dikir. Ana min nema çê dikin. Nema. Berê çê dikir. Berê pez pir û me çê dikir ana tune. Ana pez hebî dîsa ne çê kir? Ê xwe te heb me çê kin bes tune. Berê digot berrada tune ne ji bo te dî ji vistanê ema çê dikirin dixistin ciyê wan hebûne we dixist çi? Wala nizan. Berê cam wan çê dikirin dixistin teneka û dixistin bin erdê. Bi rastî jî dayika min jî we dikir. Tê bîra min ez zarok bûm dixistin teneka. Ji fistan bû ji xwe zad tişt nedibû. Dinya cemidî xera nabe. Erê xera nedibû dinya yanî xwe dinya sar e tişt nabe yanî. Ne. Berê. Berê niha gelek em diçûn gunda digot berê me çêlek me çêlekê me hebû me çêlek çêdikir an têra me bikira. Berê. Ê we we pez bû ne? Mî kulek. Kulek me şer. Kulek. Ne. Binê her zimanê herêmekê tiştekî. Mesela vir dibên kulek. Ne? Ya dê. Em were ba te te got we jî çê dike berê. Çi ye? Qelî. Ê em jî çê dikin çawa. Çê ana min çê dikin? Na wala ana tu ne ana biha bû kî der kî jî wê çêk. Ana Wala nikarim. Wala Ama ji guştê pe çûn ê mirîşka. Em hay mirîşk nane me bitîne. Mirîşka wê jî hene? Na wala tune. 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 Ya got wala pez tune bê. Mirîşk tune bin. Kûçikê me re tune bin. Ne gund e. Em nikarin wê. Qeweta me tune ye. De Xwedê qewet kê bide we. Ehla sehla. Ba te tifik jî heye? Erê. Tenûr. Ha. Baş e. Ha min ser tenûrê lê dixin û ser tifikê min ha. Tifikê û xana xwe ser tifikê çêdikin ser agir. Erê wexta mazot tune ye. Hala ser benzîn. Ser tune ye ji ber. Qurmik hene. Qurmik hene û agir mesela tu fike û xwarina xwe çêkir xweştir e. Qas tu neyê mecbûr im çêkir. Ew xwarina ser agir xweş e. Walla xweş. Ne? Erê walla. Wa îsûc kanî ne îsûc? Walla cem cîrana me anî ser. Wî naçîne? Ha? Baxçê we tune ne? Ne. Wê wê niha bikin Mihemed re jî. Em çer bikin ji ber. Ha wî çê dikin. Tu jî ne? Walla tu jî ne tu jî baş. De baş e. Saeta we xweş. Kêf xweş bûm naskirina we. Sağ be, saeta we xweş. Sağ be. Merhaba. Fuat Bey. Çawa ye? Ka xwe dirêj te çi dikir? Çawa? Tu baş î? Spas sax be. Navê te bixêr? Navê min İsmaîl e. İsmaîl çawa tu baş î? Spas sax be ser serê. Çi dikî? Xwedê hinek şixul ji dûzan mûzanê wan lazim bû. Vekî dûlap. Erê we diferansiyê wê taban bû me vekir me şand beled em çêkin. He. Û em tê dişixulin wala. Tu çi karî dikî? Xwedê teslîh meslîha seyara de me ev tiştê werrê ne. Carna em seyara ne ji xwe re tînin temîr dikin û difiroşin û ev karê me ev e. Yanî di gund de tu kar dikî li bajêr? Na xwedê tiştê gund bê xwestin em dikin bajêr majêr ez neçûm na wala. Yanî ciyê te heye navenda te ciyê çêkirina ereba? Na, na tiştek lazim be tên min dibin çê dikim westê. Ha yanî kî lazim be jê re tê ban te dikî? Erê xwedê em dilê me û zirganê hebû te dî wed'ê wê nexweş e me mehel venekir. He. Û niha tu em bijîn tu di gund e. Erê wala. Tu diçê ku derê kar dikî? Xwedê gundê dor min kîjan ciyê teslîh wan jê re lazim be em derin. Heval mevalê me tên, dost most tên, em derin ji wan dikin. Ê mesela min jî niha yekî seyra xera bibê. Tu her tiştî zanê? Xwedê tiştê ez pê karim ez dikim. Mesela wek çi tu pêk anê? Xwedê min tora ez vedikim, ez dûzan vedikim, ez hundir min dirê wan vedikim, paqij dikim. A. Ê ka tu vedikî tu dinê ku derê? Mesela çawa te dî ew şorkî zehmet yanê. Ê zehmet. Dema mêtûr vedikin û radikin û. Xwedê ez li vir paş xênî carna vedikim, carna li vir vedikim hesebî. Edam kiş hazir teban em ji xwe re tê dişixulin. Tu wek tuxtura bî, te dî tuxturê li gunda kî bane dike dere. Ev civarî ye. Mesela niha li gundê derdora we jî tên? Erê bi Xwedê tên. Dost most tên. Te dî carna serê wan bi rê dixera dibin, carna tiştnî we rê acil çê dibi tên min dibin. Mesela ji wan tim şahîd hal dikim heta xwe digihînin. Heya xwe digihînin cîkî. Ciyê teslîhê erê. Erê. Baş e wekî din tu karekî din dikî? Na bi Xwedê, haliyen na. Karekî nakî? Na. Nav darê zeytûnê we ne? E. Ev ku dikî. E. Ew çi ne gî qutîkî elbe li wir hene? Bi Xwedê me te dî niha ava me çêbûyî, ev darê me giş ber avê şewitî bûn. Îca me got av çêbû em ê nih darê biçûk dînin em ê wan. Wî bikin şitel? E, em ê çêkin. Wek meştelakê em ê jê wan çêkin yanî ji bo mandînin. Baş e. Ka tu çawa kar dikir? Ka min tu çawa kar dikî? E? Avê derkay ev. Erê. Ev dûzan tê veke. Erê. Û tê bişîn ciyê teslîhê. Zanê ev biçûkaniya me ez min jî wek vê kara kir ha. Erê kam çi kir? Di sê heyva, di sê meha min jî vê kara kirî. Dema em bêjin di tatîla medresê de, dibistanê de. Bes hingî ez gemar dibûm, em bêjin cur bergê min tim gemar bû. Bavê min got me re vê karî min neeciband. Na, êm xwe nakim gemar na. Yani te xasî nexasî karî gelê meriv gemar dibe. Erê cibarî erê. Cibarî ne? Erê wala. Rojê çend saet kar dikana lê lê timî kar tune. Na bi Xwedê bi hesebî feraxa me hebe, bi hesebî şixul ge giran li ser min hebe ez şixulim. Û heke şixulê zêde tune bi rojê du saeta sê saeta ez şixulim tiştê lazim be em dikin. Erê. Û em rûdinên. Bes karekî baş e ha. Erê bi Xwedê. Kar kir û mere. Kar mere jê hez bike cibarî merê xweş bike. Û ji mere jê hez neke bi xwe mere çiye nabe. Erê wala her tişt weye. Erê. Ji xwe her kar meraq e. Meraqa te li çi hebe? Hezkirin tune be. Hezkirin. Tu nikar ti karî bike. Erê. Erê wala. Ê de baş e. Erê wala saeta we jî xweş be. Sax be saet. A kê ev e? Seyra kê ye erebe? Bi Xwedê ama malê ve ye. A malê? Erê wala. Yani care rojê tu karê de tune bî ser seyra xwe kar Erê ez kar dikim a. Ê baş e. Erê bi Xwedê. De saeta te xweş İsmail. Ser serê saeta we jî xweş be hûn sax be. Ev çakûçê ev ev çi ye ji bo çi ye va? Va ji bo krîkoyê. Kirîko ha. Edda me pir bes tiştê ji ver lazim tenê me anî. Erê wala. Edda wa pir. Êda saet xweş. A te jî xweş be. Mana tava be. Ya Xwedê. Ser çava ra. Ya. Xwedê te gelek spas. Spas ser serê saeta we xweş be. Ser serê. Temaşvanê me ezîz li vir jî em digihên dawiya bernama Ax Welat îro jî em li gundê Til Ebûd geriyan spasiya miletê gund dikim çi kurd dibe çi ereb dibe Saeta wan xweş em li nav gund gerên hindikî gund me nas kir. Bi rastî jî me dixwast her malek em derbas bin. Her kesekî ji vê gundî bibînin. Lê em bêjin zati dema sibe dibe her kes diçê karê xwe jî yanê. Me dixwast ew kesayeta jî me dîbana. Lê em em ê jî silavê xwe ji wan re rêkin. Silav ji bo wan û silav ji bo we temaşevanên me heyê niha wî li ber ekranê bûn we li ax welat temaşe dikin. Bi xatirê we.